Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Amûdê ye, endezyar Ciwan Şêxmûs Mihemed wê ji Başûrê Kurdistanê bi me re be. Dema te xweş be birêz Ciwan, tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvar baş mamoste selam. Êvar baş ji te re û ji temaşevanê we hazir dibim. Gelek spas. Spas ji bo te jî. Birêz Ciwan em destpêkê de em dixwazin hûn hinekî behsa jiyana xwe bikin li Sûriyê. Qonaxa herî giring di jiyana we de çi bû? Tu hinekî bi kurtasî behsa xwe bike. Ez Ciwan Şêxmûs im. Ji gundê Merîkê ser bajarê Amûdê bê. Xwendina min ê serekî li gund bû. Paşê merhela edadî li Qamişlo bû. Belê. Zanewî li Hesekê bû. Em hez dikin bi kurdî em qala vana bikin. Paşê wê em ez ê yekem ser ser astê sanawiya mehenî bûm. Hesekê. Ez çûm zanko Qismê elektrîkê û elhamdulillah me me karekî baş kiribû paş wê Tidî ehdasê Sûrî dest pê kirin. Elo. Belê dengê te xweş tê birêz Ciwan. Fermo. Piştî ew ehdasê Sûrî wana dest pê kirin em neçar bûn em derkevin ji derve. Bi rastî wê çaxê ez sala pêncan dizyar bûm. Em neçar bûn em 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 ji ji Rojava derkevin herin balî başûr de. Belê tu ji sala pênca te xwendina xwe berdewam nekir li zanîngehê te berê xwe da başûr ji 2012 de. Berê berê ew ji xwe em neçar bûn yanî yanî salê pênca dendiziyarê bi xweş in û heta madê wê jî him dikin. Bes nesîb nebû. Elhamdulillah paşê wê em hatin Başûrê Kurdistanê sala 2012 me destek kir taban bi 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 her mecalê xwe de mecalê elektrîkê wan de Me me dest karek kir û me serkeftek baş anî elhamdulillah. Belê. Em ê bên başûr birêz Ciwan xebata te ya pêşî çi bû? Te çawa dest bi kar kir li wê derê? Zanin ke koçber ew penaber ku gava dirin bajarekî de ew meselen dewletekê de piçkekî zehmetî heye. Zehmetî heye ku de kesî nas nake, derfet kêm in. Divê tu neçar bi, tu tu quwet bi, tu zane bi, tu ji xwe karekî bike, tu tiştekî bike, tu muhawele bike yanî li ser nigê xwe bisekine. Belê. Tu navekî ji xwe çêke, tu dengekî ji xwe çêke bi rastî destpêka wê min bi destê xwe baş ez ez xebitîm, bi destê xwe baş îş kir. Heya derfet hat û ez bibim endizyar li şerîkakê. û paşê me her her der berdewam kir ser vî karî. Elhamdulillah yanî du şirke sê şirke min diziyar bûn û paş wê me karekî dikir. Belê, we biryar da ku hûn li Başûrê Kurdistanê bimîn we berê xwe neda koçberiya dûr, we berê xwe neda Ewropayê, sedem jê çi bû? Sedem Başûr her her erdê Kurda ye û em em di wê baweriyê de bûn û di demekê biçûk de em bizîvirin Rojava bes carê elhamdulillah ji bo wilo em derneketin dewletê Ewropî û ji derve. Belê. Em berî behsa vekirina kompanya we bikin, kompanya we ya nû te çi kar kiriye û li ku derî? Xwedê karê min destpêkê binê hinek muqawelatê biçûk jî bûn. Taban li vê dekê li Herêma Kurdistanê li Hewlêrê piştî wê min ke endizyarê elektrîkê li şirka Delta û li şirka Florya City wana bû. Paşnê wê bi rastî min bi dest karê muqawelata kir. Belê. Femuqawelatê me piştî wê ketin ketin yani em ê bêjin astek yew mecalekî fire de mezin de. Yani carna digihiştin 40 ew ew 100 nefer mer kar dikirin, mer dixebitîn. Ev tiştekî gelekî baş bû. Evana gişt taban ji 2014 de heya 2020 de û 21 de em di vî mecalî de bûn. Belê. Birêz Ciwan, temenê te biçûk bû dema te dest pê kir. Gelo ev kar ne giran bû li ser te, ev bar ne giran bû? Tu bi tena xwe bû ya kesî alîkariya te kir? Temenê min 30 sal bû, 31 sal bû. Destpêka wê bi rastî erê yanî her biranê wana li vir bûn, ehlê min vê dekê hebûn, me hewlan qedr lemkan em bi ke grûpekî, tîmekî karekî baş bikin. Heta karmendê me jî yanî gişt xelkê me bûn. Yanî car ya mervê me bûn ya meselen Kurdê me nî Rojava bûn. Bi rastî me hez dikir timî em derfetekê mezin bidin Kurdê Rojava ji bo penaberiyê yanî ji aliyê xwe ew ji layê xwe di me dixwest Em derfetekê baş bidin xelkê xwe ye. Baş e. Em ê bên li ser kompanya we ya nû pîroz be destpêkê. Ev çi kompanya bi navê çi ye, çi xidmet û alîkarî hûn pêşkêş dikin? Ez dixwazim tu hinekî behs bike. Karê vê kompanyê çawa ye di hundirê wê nade? Kompanya me xwe weya navê wê PFC taban Prospective Future Company navê wê yani îxtîsara ji ben kelimeta Îngilîzî bû. Belê. Li ser dilaya îş dike. Layekî jê heye saydê mesela em ê bêjin structure ew saydê em ê bêjin ola lêkirin û ew îşê finishing û elektrîkê û mîkanîk û ew îşanan e. Layekî dîtir Mewduê kursê muhendisînan e. Yani ew kurs û dewratê em didin muhendisîna. Ew jî bi rastî me xwestin û derfetek bi ji ew muhendisînê me nî nih xilas dikin. Go mecal cem wan tune be, ew muhendisînê me nî nih go furset tune be, em tiştekî ji wan re bikin yani. Belê. Tu rêveberê vê kompanyayê karmendên ku bi te re kar dikin kî ne, hejmara wan e? Tê taban ez xwedî û ez mudîrê şirkê min nefsa wê. Jimarê karkirinê me carna digê meselen 60 neferî, 60 kesî. Carna dibe 40 yanî ser îş dimîne. Wextê ku îşê me mezin dibe û îşê me meselen fire dibe Em karmendê xwe zêde dikin. Ana teqrîben 30 karmendê me ne, 20 karmendê me ne ana vê wexta ana de. Ew jî bi hukm min û şixulê me piçkekî kêm bûye. Belê ji Kurdê Rojava ne yan Kurdê Başûr in? Na na giş Kurdê Rojava ne. Bi xwe me dixwest me ne me destpêkayê got me got derfeta me nî gelekî mezin me hez dikirin û ke Kurdê me nî Rojava li penaberiyê em meselen em ê karekî ji wan re biemînin ew meselen ji bo ciyana xwe birêv bîn xwedî daxwaza me ev bû yanî destpêkayê. Belê. Bi vê kompaniya we birêz ciwan we çiqas derfet daye Kurdan ku li rex we kar bikin? Xwedî me derfetê gelekî mezin dabû yanî ew jî ser imkaniyatê me û ser şixulê me yanî ana haliyen Em inşallah bi xêr ev merhela bê em hêvîn yani em karekî mezin bikin, em karekî pêşketî bikin. Em gelek yani derfetekê mezin bidin xelkê xwe, bidin yani xortê xwe nî ên hatî xaseten yani em hez dikin vê jî em li ser vêna bi tişkekî biştexilin. Ve gelek Kurdê me nih xilas dibin. Ew ê wê xerîcê nih ji wan dibêjin. Belê. Ewana piçkekî zehmet cem wan çê dibin û şixul bibînin û bişixulin ya divê ne di mecalê xwe dibişixulin. Yani ewana ya yekûn met'emekê dişixulin yan fundeqê me hez me xwest eno em derfetekê mezin bidin wan û înşallah em ê bi hêvînê yani ew merhela bê em karekî baş bikin karekî yani gelek xelkê îstîfadê jê bikin derfetek mezin bike wan. Belê, wek ku me şopandiye hûn hin korsên we hene hûn endezyara perwerde dikin? Berê berê korsê me taban em dibêjin her endezyarek ku xelas dike yekûn zêtirin beşê nezerî ye yanî beşê xwendin e bes beşê warê îş tune yanî warê kar piçkekî zehmet ji wan re. Belê. Em hez dikin inu ev yanî her du bi hevdû girêdin yanî em riya van korsa re em beşekî ew mecalekê bidin wan inu karê xwe nî ê endizyar bi meselen çi mecalê endizyar bi medenî bi elektrîk bi meselen mekanîk bi em wî bidin xuyanî kirin dê çilo bişixul. Karibe meselen derfeteke bidêne li cîkî di karekî di bike û şixulekî baş xwe bike. Ew kursê min bi rastî ez dibêjim em tiştekî gelekî baş yek bixwaze fêdakê jê bike. Belê. Heta aniha we çi proje bi cih anîne? Xwedê li Hewlêrê yani me projeyên baş bi cih anîn. Yani mesela me ji destpêka wê ji gundê Atlantic me kar kiriye em dana ofîsa me li Forta werin. Taban em meşrueya ji 2014 de em lê bûn. Belê. Gundê Libnanî, Empire, Kencan evana proje gelekî mezin yani xelkê go şehrezayê Hewlêrê bin ew başûr bin ve van proje mezin nas dikin ev proje ser em ê bêjin ser mistewa başûr in yani. Elhamdülillah me simetek baş stendiye karekî paqij derfetek baş ji me re vebû ji em xwe bi karê xwe xwe teibînin em hez dikin û em tiştekî paqij bi wextekî kêm û tiştekî baş bikin yani. Belê û tu wek got dibêje hûn demekê kurt hûn bi ser ketin. Bi nerîna te çi tiştê sereke ne ku pêwîst e di mirovekî de hebe yan di endezyarekî de hebe ku bi ser keve û bibe rêveber wek te? Dê her insanek divê tumuhekî wî hebe, nerînek wî nî dûr hebe. Timî meselen carekê astengî bên pêşiya wî ew meselen zehmetî bên pêşiya wî li ber wan nesekine. Xwe pêş bixe, xwe fêr bike, xwe yanî di mecalê xwe de her yek em ê nabêjin ji dervî mecalê xwe di hundirê mecalê xwe de. Çi qeysî nerînek wî nî dûr hebe, çi qeysî bixwaze kar bike û bi ser bikeve. Yani ne bira em penaber bin. An em bibêjin penaber in. Gelek xelkê me li vê dekê penaber in. Bes mecalê xwe de gelekî bi quwet in. Yani ne ev tiştekî hesanî ye min dibêjim. Belê. Em ê birêz ciwan em ê navberekê bistînin û vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me Endezyar Ciwan Şêxmûs Mihemed ji Başûrê Kurdistanê me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye birêz Ciwan. Zor memnûn gelek spas. Ciwan tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê yê ku vî erkî bi dest dixe û dibe xwedî kompanî li Başûr? Na, taban vê dekê maşallah Mister Gom got ke Kurdê me jîrin karekî baş dikin, xebateke baş dikin. Bes kewarê me piçkekî zehmet bû ke muqawelat amê yani tu dest pê bike û tu ser bikeve piçkekî zehmet bû û ji weko dibêjin ji derenca ewilî yani ji sifir tu dest pê bike piçkekî zehmet e yani. Elhamdülillah taban bi kar bi te'bê bi zanebûn di mecalê xwe de zedî tewfîq taban ji ba Xwedê Teala ye. Yani elhamdülillah carna jê umurê mero diyesirin, carna jê serkeftina mero dest mero dikeve yani. Belê, em bêjin li rex ciwan çi ciyawaz îxtîlaf hebû hetanî gihişt vê serkeftinê? Zêdetirîn ev serkeftina hanê li hizkirina karê xwe, hizkirina îşê xwe. Yani her yekî ji wextekî mezin bide karê xwe, bide îşê xwe. Bixwaze ino ne wek xênî xwe be. Yani çênabe ino meselen nerînê me giş yek bin, gotinê me giş yek bin. Divê piçkekî cewazî tê de hebe. Yani meriv hez dike her kesekî cewazî kilalî wî hebe bi iştexaliyê xwe, bi gotinê xwe, bi fi'lê xwe, bi şixulê xwe. Belkî bi em ê çilo bêjin yani ew debta wî şixulî, ew debta wî karî ewaya dihêle mero ser bikeve û mero cê şanaziyê be. Yani em min her wa dibêjim. Belê. Em bên li ser kompanya te kompanya te û kompaniyên din li başûr çi ferq û cudahî navbera wat heye? Ferq û cudahî wek min ser got yani li ser kompaniyê. Li ser kompaniya dimîne. Yani Belê. ew kompaniya me muqawelat amê kêm in li vê dekê. Yani muqawelat hene ku Kurdê me nî meselen Rojava bes muqawelat amê tune ne. Muqawelat amê kêm in yani çend hebin ê bê bi hemû kara radibin. Bes ema ê beşekî ji kara re meselen yek lêkirinê dike, yek kehreba dike, yek mîkanîk dike, yek finishing evana hene. Bes kompanî muqawelat amê hemû bike ewana kêm in. Û me bi rastî me xwest ji bo pêşketinekê yanî me vî mecalî me kar kiribû. Me dixwest ino em em mecalê me fire be. Belê. We nameya master li ji zaningeha Amerîkî wergirtiye. Ev çi nameyê naveroka vê mastera te li ser çi ye? Mastera min jî ew jî îdaret emal e. Hez dikir her piçkekî yanî em bi her pêş bikevin. Yanî heta pêş ku ez şirkê ava bikim yanî vê şirkê yanî damizrînim ew ya piçkekî min got belkî tiştin ji min kêm in. Birêz Ciwan dikare deng li cem xwe daxîne. Ti dengê min tenê guhdar bike. Baş bû lo? Belê. Fe me hez dikirin mesela bi tiştekî pêşketî, bi tiştekî baş, bi tiştekî bi quwet em vê îdara vê şirkê bi ser bixin. Bo wilo bi rastî min xwestin ew jî macistêr di îdaretul emal de yê. Yani li ser riya înternetê bes tiştekî gelekî baş bû, min fêdak mezin jê kiribû. Baş e, pîroz be. Gelek spas zor bû. Tu dizanî çiqas endezyarên Kurdên yên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê hene? Hejmara wan? Hejmara wan dordora 540 endezyar in li Başûrê Kurdistanê. Taban zortirin bi îşê xwe dikin û zortirin munezema yani munezema wana kar dikin. Kêm ji wan derbasî mecalên di bûne yanî bi rêj xwe anîne. Belê. Hûn naramin hûn dibêjin hejmara we 540 endezyar in. Hûn naramin ku sandîkeyek ya komeleyek ji endezyarên Kurdê Rojavayê Kurdistanê çêkin li Başûr? Bi rastî grûpekî min î muhendisîna heye. Ew grûpê min î muhendisîna teqrîben 3700 muhendis navendê ne yanî endezyar in. Belê. Ji wana 540 taban ewana li ser astê cîhanê ne yanî li ser mustewa dinyê ne muhendisê min î Kurd ew endezyarê min î Kurd tê de ne. Taban karekî baş dikin di mewduê kursa de, mewduê kursê ziman de, ê tesmîm, ê beşê hendesî karekî baş gelek tê dikin. Serpiriştiya wê muhendis Sîpan dike, Sîpan Xelîl gelek silav jê re û destê wî sax be yanî ser serpiriştiya vê grûpê. Û me gelek derfet dane di riya vê grûpê, me gelek derfet me dan muhendisîna ew endiziyarê nih. Yani ji bo mesela mewduê îş be, yani ke kurs bin, ke mecalekî baş me dabû wan. Em bi hêvî ne, em vêna bikin wek neqabakê yani. Belê. Ew jî inşallah ev proja me em ser dişixulin, yani em ser kar dikin û fetrak nêzîk inşallah wê ew jî tiştekî baş wê jê derkeve. Yani ême taybet em berê xwe didin Kurdê Rojava, em çi karibin têd bikin ew em çi karibin alîkariyê bi wan. Ez dixwazim vê pirsê bikim, bi riya vê grûpê hûn dikarin çi alîkariya Kurdên her çar parça bikin? Xwe ti rastî me ne me got me got ana em ev grûpa hanê di rojekî de em ê muhawele bikin em ji wan re wek nifûsa çêkin. Di riya vê nifûsê re derbasî grûpê bin. Di riya wê re meselen karibin ê xibreta wî tune be, ê mecalekî zeîf li cem be, ê tiştekî be em karin di riya wî de alîkarîkê mezin war bikin û îş jî yanî kar em karekî baş ji wan re dikin. Fe înşallah ev jî fetrak nêzîk de em ê vêna jî tiştekî baş tê bikin. Baş e. Gelo te hevkarî di navbera kompaniya we, kompaniyên din yan rêxistinên herêmî û navdewletî li Başûrê Kurdistanê heye? Berê bi vê dekê li Başûrê Kurdistanê gelek kompanî ê ji derve ne yanî gelek kompaniya ecnebî ne. Ve teamula me bi wan re gelekî heye. Bi hukm em meselen di warê kar de be, di warê meselen anîn û birina mewada û tişmiştê ji me re lazim dibin. Ve înşallah merhela bê yanî em bi hêvî ne û tiştekî meztir û giringtir çêbibe yanî. Di warê aborî de alîkariya wan dikin? Em piçikekî ne we gelekî bes divê li vê dekê yanî ne li vê dekê li her ciyekî bi divê tu xurt bi divê tu serkeftî bi heta ê de danûstendinê ter bike ew heya meselen got mişter got bawerî kêşte bistîne divê divê tu quwet be yanî heya alîkarî ter bibe alîkarî îş de û ji dervî îş taban dervê dindirê şixul de û ji dervî şixul. Belê. Ji bo demên bê birêz ciwan çi projeyên we henin li Başûr? Ana du proje me sê proje me hene inşallah. Taban ew jî ew jî tawerin bînayetin. Ew jî inşallah demek nêzîk de em ê ew eqdê wan imze bikin. Û em bihêvîne em karibin di riya wan re gelek derfet bidin bidin meselen ke ke endizyarê me bin ke meselen xelkê me bin fe mihawele dikin ser vê na em îşekî baş bikin yani. Belê. Di bala we heye hûn serdanî Rojava bikin û projeyên mezin lê vekin? Xwedê inşallah ev jî ev jî projê me de yani ana ke kompanî bi ya ya çi şirke bi taban nerînek wênî dûr heye û projak wê heye. Fe ana ana em hez dikin yani tiştê di nav destê xwe de bi şekilekî yani baş serkeftinin mezin bi dest bixînin em karin pêş wê em tiştin baştir bikin xaseten bo bo Rojavayê Kurdistanê. Belê. Ciwan şîreta we ji bo ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi war dibêjin? Ji wan dibêjim inşallah hûn ê giş serkeftî bin. Bes tiştekî zehmet tune. Yani koçberî bi ew ew bi kuydekê bi çawa bi her dimîne koçberî. Tu hez bike tu bi ser bikeve lazim tu xwe xwe biteebîne lazim tu meselen xwe pêş bixe yani bi çi rengî bi ziman bi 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 bernama bi bi çi rengî bi yani çi mecalî de bi her insanekî bes bixwaze pêş bikeve serkeftina bi destê xwe bîne lazim bidawê. Belê. Gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Tamiz gelek spasiya we dikim û destê te sax be mamoste Selam û gelek spas û ji bo temaşevanê wenî hêja û guhdarê wenî hêja û em bi hêvînê yanî înşallah bi demek nêzîk de em rojava em karekî baş bikin. Em hewla bikin yani tiştekî di ême karê me em hez dikin timî pêş bikeve. Ew pêşketina me pêşketina ê dorê me yê û pêşketina xelkê me jî her pêşketina me yê. Gelek spas ji bo te birêz ciwan serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas zor memnûn dest xweş. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Endezyar Ciwan Şêxmûs Mihemed ji Başûrê Kurdistanê ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şêrîn. Heta carek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.